Piç bi piç belav bûye, şair û edîb divêt. Helbestkar, wergêr û nivîskarê gewre yê Kurd Kawa Nemir ku heta niha ji îngilîzî 7000î zêdetir helbest wergerandine Kurdî û di heman demê de bi xwe jî bi dehan berhemên wî yên Kurdî hene, li Enqerî derket pêşberî xwînerên xwe. Kawa Nemir yê ku ji eslê xwe ji Gevera ser bi Culemêrgê ye û newîçirkê Ehmedê Xanî ye, di çarçoweya danasîna berhema xwe ya nû ya bi navê Morana Gerdûnê de li ser rewşa wêjeya Kurdî nêrînên xwe ji Kurdistan 24ê re parve kir. 50 milyon Kurd û hene wek nifûs û xwedanê zimanê xwe ne eger îro ro û ev 40-50 salên li pêş me eger xwedanî ji zimanê xwe nekin, eger edebiyata xwe neşopîn, nedin pey, berê xwe nedine kelama Kurdî, piştî 50 sala dibe ku ev hemû berhemên Kurdî ê heta niha bi sedan salan hatine nivîsîn belkî bibin malê muzexana. Nivîskar Nemir li ser rewşa xwînerên Kurd jî got, taybetî li Bakurê Kurdistanê rêjeya xwendina Kurdî gelek kêm e û ciwan bi hincetan Kurdî naxwînin. Asta xwendinê li ba ciwanên Kurdistanî gelek gelekî kêm e. Her wiha em dizanin ji layekî dî ve sedem gelek in. Bes ev sedem divêt nebin hincet bo xwîneriyê yan jî xwendina baş. Û li Bakurê Kurdistanê bi taybetî ev rewş ji hemû beşên dî Kurdistanê xerabtir e mixabin. Kawa Nemir di wê şeva danasîna berhema xwe de ji bo xwîner û guhdarên xwe jî ji berhemên xwe çend helbest xwendin. Ema ji ezel Xwedê wisa kir ew xenê ye. Ya roja stirî jê re bin rex, şeva tar ser rex.